Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe em çûne Amedê. Tîma Amed Spor ket Süper Lîgê de çend nêrînên xwişkên xwe, birayên xwe, ciwan em ê bisînî kerem kin em hev re qada Newrozê Ameda rengîn nêrînên Süper Lîga Amedê em ji hev re em guh bidîn. Hemîçka kayê çi bêje û gotin û nêrînê we çi gin temaşevanên hêja û delal. Amedê serhildan e. Li Amedê Amedê. Pîlana me Kurdan e. Warê şêra Amedê. Darbesta wê Bexdayê. Li Amedê Amedê. Ala rengîn pêçan e. Tu bûka Kurdistanê. Tabûta wê Bexdayê. Li Amedê Amedê. Ala rengîn pêçan e. Meskeni Egîdanê. Ev kamera me Kurdayê ne werî. Ser serêm ser çavêm serkeftin ser dayîkim îro. Îro ji me rokî xweş e. Em roja dayika jî îro pîroz dikî. Ew ji rokî ji me re pir xweş e. Îro em hatine Newroza me Kurdistaniyê ye vêya. Giz ez wan spas dikim, spas dikim, spas dikim. Giz ser Tu ji ku de hatî dayika min? Sax bî, bira hûn sax bin, sax bin. Xwedê ji we razî be û ser çavê min hatin. Em Kurd in, em ser bilind in. Em ji Amedê ne. Amed ser çava te hatî. Nêrînên hewe gotinê te ji Amedê re çi kin? Pir xweş e. Pir xweş e ji Amedê re. Em dawa xwe dixwazin. Em riya xwe dixwazin. Em dixwazin em bibînin miletê me werin berdanê. Nêrînê me Amed Spor bûye şampon, bûye şampiyon. Em pir kêfxweş in. Serketin gelê ji gelê cîhanê re, ji gelê Amedê re, ji gelê kedkar re, ji gelê azî evê ku azadiyê dixwaze û evê ku dixwaze bariş çêbibe serketin ji wan re. Em dixwazin bariş çêbibe, em dixwazin wekhevî çêbibe, em naxwazin dayikê kesî bigirî. Îro em bi ser ketine, bi raya Xwedê em ê başiyê de jî bi ser kevin. Em ji Amedê hez dikin. Amed ser û çavê me yê, Amed rohniya çavê me yê. Em gelek spas dikin ji Amedê re. Amed şampiyonliga me yî. Îsal îsal şampiyonliga Amedê yê. Em şampiyonliga wî ser serê xwe re pê digirin, ser çavê xwe re pê digirin. Wekî roja ewil de me digot bawerî hebe serkeftin teqez e û me teqez jî kir. Îro em bi coş in, em kelecan in, em ji bo gelê xwe tevayî em em pîroz dikin. Ez gelekî kelecan im rastî. Ez ji Rastî jî ez Almanya dijîm. Mala mala me li Wêran şehrê ez îro hatim pîrozvahiya Amedê. Amedê gelekî coş e, gelekî xweş e. Em kelecan ez dikarim vê bêjim. Wekî di pirsê te hebe em dikarin bersivê bidin. Her hebî serketin her dem ji hemî Kurdistaniyê hemî ana tu her hebî. Rast e. Û ez herî dawî jî em dibêjin Kurd bimînin, Kurdistanî bimînin. Bijî Kurd, bijî Kurdistan. Kü de te Ez Diyarbakır'ım. Tu ser çabatê mugu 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 qaytu Kutlamayı. mugu qaytu Suudi Arabistan ol. Na abi na. Na var. Ver düşman. Ver bede ver. Merhabalar hêja û delal. Em dema digerin Amed Spor maşallah hemî cil û libas xwe kêne hatine qadê da. Tu çar tu baş î? Saxî te tu çawa yî? Navê te bi xêr. Navê Mehmet Resul. Wê tu her hebe ev cil û libasê ha îro ji xwe re çêkiye. He. Seba Amed Sporê. He seba Amed Sporê. Hûn ji ku de tên? Em ji Diyarbekirê. Ve Amed. He em ji Amedê ne. Wê ser çavan û tê. Nêrînên hewe, gotinên hewe çi tê ji Amed Sporê re? Serkeftina Amedê ye her bijî Amed. Navê tu çawan î tu baş î? Baş im, sax bî, ser çava re hatî. Navê te bi xêr. Navê min Melek Baysal e. Wê tu her hebî. Tu ji Amedê hatî yan tu ji derdê hatî? E, mala me nêz e, we li vir Amedê. Em ji Amedê. Nêrînên te, gotinên te çi tê? Gotinê min ji bûna Amed Sporê serketinê dixwazin ji temamî gelê Kurd re çiqa ê di heps û zindana de hene em serketinê ji teva re dixwazin. Em şer naxwazin artix bes e. Daha yanî emrê me qediya di şer de. Em ti tişkî xirab naxwazin em tim başiyê dixwazin. Û serketin ji bo te û ku vî derxetê te dî me em te seyr dikin televîzyona de em pir pir memnûn in û em spasiya te dikin sîpas ji bo we teva. Amedspor şampiyon bû. Hemû gelê Kurd û hemû gelê Diyarbekir tev tev kêfxweş in. Diyarbekir tev kêfxweş e. Tev kêfxweşî de dîn bû dîn bûne. Em tev dîn bûne yanî tek şampiyon heye ne Cîmbom ne Fener ne Beşiktaş tek şampiyon Amedspor e. Erê her bijî Kurd Kurdî Kurdistan. Bira çanî tu baş î? Sabe Xwedê ji te razî be çawa yî? Sabe me hûn dîtî em gelê keyfxweştir bûn. Sabe Xwedê ji te razî be. Hûn ji kû de tên? Em ji xelkê Qamişlo ne em li Bismil rûniştîn em ji bo Amed Sporê hatin vira. Sabe Xwedê ji te razî be. Em ji Rojava ne. Rojavayê Kurdistanê. E Rojavayê Kurdistanê. Sabe Xwedê ji te razî be teşekkür dikim. Keyfa her çar parçeyê Kurdistanê hat Amed Spor serket. Em her çar yek in. E Sabe Xwedê ji te razî be. Nêrînên te gotinên te çi in? Ji bo Amedê. Ê bi Xwedê Amed bi Batman bi Mêrdîn bi gişt cime yek e ha kurmanc cime ferq nake. Em timîl pişta Amed Sporê ne. Erê wala. Serxet û binxet yek e. Yek xet e. İnşallah zû gay bibe yek jî. E, her çarperçe yek e, cime yek e. Sağ be Xwedê. Eve çend sale tu Qamişli hatî? Ev 13 sal in. Eve 13 sale tu Qamişli hatî. Te em pê te bêriya çi kiriye? E, Xwedê me bêriya her çî kiriye. Me bêriya axa xwe jî kiriye. Erê wala. Em pê te bêriya çi kiriye? Ji xeynî axê, ji xeynî ji xem û bêriya axa xwe. E, apê me li wir in, pismamê me li wir in, merivê me li wir in. Yani tev milletê me ne, dostê me ne. Erê. 13 sale tu neçê Qamişli. Na. Erê wala. Dilê te danî tu biçî tu neçî. Em ê her hindik ma. Hindik ma Xwedê. Devla tu her hevê tu gel sağ. Hon xêratê, hon çanû baş. Sağ baş sağ. Navê te xêr. Navê min Hêza. Xuşka Ezer nêrînên hewa Amed Sporê re çi in? Hon ser çabatê. Sağ Xwedê ji te razî be. Qamişloyê. Erê. Ben 13 sala tu bêdî. Veca îro Amed Spor ser ket. Nêrînên te gotinên te çi in? Kêfa me tê. Tu gel sağ. Keçka te navê te xêr. Zilan. Zilan. Vay tu her hevî Zilan. Ka tu çarê tu baş î? Başım xalo Îro keyfa te Sporê re tu ne waya? Ah tu her hevî Zilan. Tu gel sağ. Bira navê te xêr. Navê me Ebdî ye. Bira Ebdî nêrînê te gotinê te çi in? Em Amed Sporê teşekkür dikin. Tim û daîm serketî be. Em serketinê jê dixwazin. Em tim û daîm serketî be, em serketin dixwazin. Tu her hevî û Sağ be teşekkür dikim. Xêr û xweşî de xwe. Sağ be Xwedê ji te razî be teşekkür dikim. Ne Fener, ne Galatasaray, ne Beşiktaş. Sadece Amed Spor. Ez daxwaziya min ji gelê me heye. Heya sonê, heya sonê destekê bidin Amedê. Amed Spor bû şampiyon, kêfa me giş ser cî ye. Em hatin Süper Ligê înşallah em ê bin şampiyona Süper Ligê tu da em ê herin Ewropayê ye derkî hani bira milet pişt me be. Em pişt Amed Sporê ne her bijî Amed. Em pîroz dikin ji bo xatirê hemî miletê Diyarbekir, Amedê, Şirnex, Cizîr, Silopî. Hemî re pîroz be ev şampiyonluk. Ev gelek bê heq dikirin. Gelê jî mon dereng. Ez dîsa pîroz dikim. Her hebê tu gelek. Şampiyon Amed Spor! Hey! Hemû bajarê Kurd yek e, gelê Kurd yek e. Serkeftinê Amedê ye, her bijî Amed. Bijî îrada gelê Kurd, bijî serkeftin, bijî Amed. Abi Amed Spor rûmeta me ye. Amed Spor şerefa me ye wele. Şampiyon Amed Spor! Hoş kü de hatine. Em em ji Tirkan Tirkan em ji Tirkan heta viran hatine ta Amed Sporê. Peki nêrînên hewe ji Amed Sporê re gotinên hewe çi cin? Wele min fehm nake. Gelê keyfa me hate ji Amed Spor ser ket. Keyfa hewe gelê hate. Keyfa gelê me gelek hatiye. Em pir ji Amed Sporê hez dikin. Amed Spor firada firada. Amed Spor firada ya. Osman Bay demê ku Kurdistan kü de? Amed ala! Amed! Kurdistan Amed ya. Amed Spor jî ev de. Amed Spor ji Amed Kurdistan Amed. Kelega hevin, her du kelega hevin. Amed Spor rûmeta me ye, şerefa me ye. Em ji bo Amed Sporê canê xwe didin. Her bijî Amed Spor. Berxwedana Amed Spor. Ha berxwedana Amed Sporê ne were? He. Amed Spor her do Kurd e ew ê Kurd bimîne. Em ê Kurd bimirin em ê Kurd bimînin. Ey tu her hebî. Abi şampiyon Amed Spor. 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 Amed Spor. Wala em pir kêfxweş in. Amed Sporê cara pêşeyîn derdikeve Süper Ligê. Xwedê xêr bike em ê hertim jî li wê derê bîne ji wê de jî em herin Ewropa. Ew ye. Serketin şaro gelê sax. Ser çawa be. Xwedê ji te razî be rehmet lê bavê be. Xêr hatin dîsa. Çi batê? Navê te çi bî? Navê te çi de? Andok. He? Andok. Vay tu her hebî. Tu hatî sewa Sporê. Ê. Ev mêvanên hêja ji heft salî heta heftê salî hatine qada Newrozê cejna xwe ya îro ya Amed Sporê em dil û can pîroz dikî. Tu çawa bira tu? Başim, spas min çawa başim. Hûn her hebî ser xêrê bin. Sax bî. Em şampiyona şampiyoniya Amed Sporê pîroz dikin. Sabî min ew gotinekî bêje, andok bêje. Her bizi Amed Spor bizi bekle Süper Lig. Zor spas. Hûn çawa in baş? Em baş in hûn çawa in? Hûn ew keyfa we keyf keyfa. Pir xweş e îro roya me ye. Pir xweş e îro daweta me ye îro roja me ye. Tu çawa in tu baş? Baş im navê min Hesret e. Hesreta me lîk bî ebe hesreta me jî hesret hatiye. Belê wisa ye. Îro pir xweş e. Nêrînên te yên serketina Amed Sporê çi ye? Bi Xwedê em gelek kelecan in û ev serkeftin jî serkeftina hemû gelê Kurd e. Bi rastî bi dil û can bi Amed Sporê re bûn. Em bêjin ê keda wî tê de bû heta îro Amed Sporê meşan li ser piyê xwe em spasiya xwe pêşkeş kişand kir. Wala ez baş im, pir baş im, keyfa me yanî zehf xweş e. Em hatîne ji keyfa vê şampiyonluxê Amed Sporê derêxin. Yanî ya telafiyê dolguyê me nemane ha. İnşallah em ê pir Hoş kü de hatin? Em Silopya Şirnex hatîne. Ser çava ser serê min. Cizîrê, Silopya, Şirnex, Quleban, Elkê, Batmanê, Elîk, Misêbînê. Hemî dera hatin. Yaw Sûriye hatine ha, Iraqê hatine ha, Zaxo, Dihuk, her derî hatine yanî yanî ev ne taxma sadece Diyarbekir, Amedê ye. Ev ya belge ye, he, ya belge ye. Erê wala. Nêrînên te, gotinên te çi ne? Ez dibêjim bila her zaman, her wextê we bila şampiyon Amed be. Şampiyon Amed, şampiyon Amed. Bijî Amed Spor, her bijî. Em tên. Wele gotina me em îsal pir kêfxweş in. Amed Sporê me aniye heta kî Super Lîgê. Em ji bona wan serkeftin dixwazin her daîm a me ye. Bi xêr hatî, tu çawa Belê spas mamoste. Tu jî bi xêr hatî dengê Botanê heya Amedê. Em. Her dem Botanê de ne te em rexnekî te ku çira tu nayê Amedê. Erê em dixwazin werin Amedê jî. Zozanê me. Zozanê ewe kî dê bî? Pasûr. Pasûr. Ez Suzet din te ez bê Zozanê te bernama çê. Ser sera ser çava em benda te ne mamoste. Roja îro te çawa dît xweş ne îro gelê xweş e îro. Em li gelê xwe pîroz dikin. Em li vê derê li vê qadê em hemû heman hestî bikar tînin. Gelek pîroz e ji bo me. Spas mamoste. Tu çawa nî tu baş î? Baş im gelê spas hûn çawan in baş in? Em gelê keyfxweş in me hûn dît em keyfxweş dibî. Me jî we dît em gelê Nêrîna îro keyfxweşiya îro gotinê te çi di? Gotinê me îro ji bo gelê me kêfkê pir xweş bû pir bi coş bû. Yani Amed Spor ne ji bo me sporeke ji bo me her çar parçe Kurdistanê li her hemû her cî pîroz dikin em. Navê te bi xêr bira. Navê min Hesen, Hesen Al. Em pir kêfxweş bûne. Amed Spor bi ser ketine çûne Super Lîgê. Amed Spor normal spor taximî nîne. Gelê qelbê gelê Kurda de ye û her bijî Amed Spor, her bijî Amed Spor. Kêfa me cî de yî Amedê şampiyon bûyî kêfa me cî de yî her bijî Amed Spor. Îro keyfa hewe cih e îşo. Erê wele îro keyfa me tam cî ye. Em em bi xwe rakin erdê xin. Erê wele. Ji kê de hatî birayê derê? Ez İzmir hatime vê derê. İzmir. Tu ser çava qadê feqele cihên cihê rehşanê heta Amedê tu ser çava hatî. Ser sera ser çavê ve saxbê spas dikim. Bi eslê xwe ji bira me, ji Gotinê birê te me. Amed Sporê re nêrînê te çi kir? Ji Amed Sporê re û ji taximê me yê di re ez serkeftin dixwazim heta paşinê heta roja dawî. Amed Spor ana pir delal e, pir baş e, pir xweş e. Em pir kêfdar in. Yanî bê çawa bêjim kî pir hezkirin dike jê xwe. Hema Batmanê, Şirnex, Cizîrê, Silopya hemî Amedê hatine kom bîne û vê cejnê hev pîroz dikin yanî îro ey bî cejn giya Amed Sporê. Rast e, rast e. Em tev Güneydoğu em tev yek in, em tev viran in, em tev kurmanc in. Em ferqiya me teva tune ye. Mêrdîn û Batman jî me ji bîr kir ew jî serçebatî û wan jî Colemêrgê. Xelkê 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 Mardînê me em Diyarbekir mezin bûne. 55 sal em Diyarbekir in. Ez ji Amedê pir hez dikim. Merivê me pir li saxê solê pir hene ama ez ji Amedê de. Tu serçebatî, tu her hebî, tu her dem xêrê xweşî. Tu ji kê de hatî? Her hebî ez ji Agirî hatime. Agirî Panos, Patnos. Tu ser çava xêr silamet. Her hebî, sax bî. Çawa nî tu baş î? Her hebin hûn çawa in baş in rewşa baş in. Em vê cejnê her dibînî vê keyfxweşiyan dibînî em gelê keyfxweş dibîn. Xwedê em jî kêfxweş bûn ji bo yekê me got em em ê zaroka hildin Agirî herne Amedê de ji bo wî eva pîrozbûna ji bo me gelê Kurd gelek kêfxweşî ye. Kingî kingî yekîtiya me çêbe wî çaxê hizûra me ê daha xweş be. İnşallah yekîtîkî xweş yê çêbû çêdibijî. İnşallah, inşallah. Yani vê Süper Lîgê dilê her çar parçeyê Kurdistanê xweş kir. Xwedê wisa ne ez bim bira Süper Lîg şa bibe ku Amed Spor hat. Amed Spor geleka zehf şa nebe ku çû Süper Lîgê. Çimkî ez dibêm qey eva ji bo Süper Lîgê kêfxweşîke gelek xweş e. Çimkî heta heya roja wê berê Diyarbekir hebû di lîgê de. Hingî Diyarbekir di lîgê de ketibû moralê me Kurda gelek nexweş bî. Ema Amedspor eva moralê me gelek kêfxweş kir ji bo biratiyê, ji bo serkeftiyê, ji bo xaşitiyê, ji bo aşitiyê. Dilê me de Amed derketî Süper Ligê, em şampiyon in. Her bijî Amedspor. Serkeftina me ye. Mêvanên hêja govend û dîlana Amedsporê em ji wan dil û can pîroz dikî. Axaftin û nerîna we û ser xêrê be. Ê wele sax bî zor spas em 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 pir kêflî ne serkeftin sawa Amedê birincî lîg bizi bekle bak gör ne oluyor. Her hebê hûn her hebê û cejna we gotinên. Amedê Amedê serhildane lê Amedê Amedê paytexta me Kurdan e warê şêran Amedê. Ber temaşevanên ji em dengê Botan ked û xebate xwe Bakurê Botanê Kurdistana rengîn paytexta dilan Amedê em hatine dawiya bernama xwe pêşerojê da gundê diyê cida zozanê diyê cida bajarê diyê cida dîsa mêvanê mala we ne silav û reş hero serketin Amed Spor serketin Amed Spor serketin Amed Spor.